Aşitî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Medya û key Misrevîn, dîn îman û xalîman her niştiman. Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, va bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja dema we xweş be. Biborînin vîdeo klîpa xwişka me Mizgîn bi rastî gelkî hêja bû lê mixabin ji min re hat gotin ku deng tune. Ez lêborînê ji we û jê jî dixwazim. Careke dîtir va ji me nivîsandin ku deng tune dengê vîdeo. Bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan û li Sûriya ez xêratinê bo teva dikim. Programa me îşev mêvanik me yê ezîz e û hêja ye, helbestvana me yê Kurd û Kurdistanî Mizgîn Hesko ku ji mêj ve bi warê helbestê de navdar e, helbestvanek gelekî navdar e çi di Rojavayê Kurdistanê çi li seranserî Kurdistanê tevayî. Ez û ez wek nivîskar wekî dî jî rojnamevanek dî jî li gel me heye Xurşîd Elêwî em ê her du bi hev re em ê karibin pirsên xwe ji xwişka Mizgîn bikin. Û em ê bi hev re jî li ser jiyana wê rawestin, li ser berhemên wê rawestin, çi jiyana wê yê ji mêj ve û dema destpêka nivîsandinên wê, her wekî dî jî dema nûjen. Hûn her du bi xêr hatin xwişka Mizgîn, hevalê Xurşîd. Spas xêrdar bî. Mizgîn tu bi xêr hatî. Spas, spas. Erê em gelekî ser jiyana te ez naaxivim ji ber ez dixwazim ez û temaşevanên me te bibihîzin, ji devê te bibihîzin dema çûyî te çi kiriye û çema hatî te çi berhem li dar xistinin û pêşerojê jî çi projeyên te yî toreyî û çandeyî henin. Lê ez bi kurtî ez vê dibêjim ez û wek me got Kek Xorşîd em ê her du bi hev re pirsê xwe ji te bikin. Em hêvîdar in îşev dor saet û nîvekê heta du saeta jî em karin hemî jiyana ku tê derbas bûye bi xweşiya berhemê xwe tê ji me re wilo li dar xe. Wekî di jî em ê ji temaşevanên hêja jî bêjin em xêratinê bi we teva dikin çi çi pirsê we hebin ji me jî û ji xwişka Mizgîn hûn karin pirsê xwe bikin û pirsê we bela di warê tore û çanda kurdî û taybet helbesta kurdî em gelekî hêja be. Xwişka Mizgîn berî ku ez derfetê bidim kek Xorşîd mixabin berî ku em derbasî weşana zindî bibin me tecrûbe kiribû ew vîdyo gelkî xweş derbas bû. Lê dema ku me weşand ji min re hat nivîsandin ku bê deng e. Cihê mixabiniyê ye heger tu bixwaze tu dest pê bike berî ku em derfetê bidin kek Xorşîd tu wê helbestê bixwîne wê tişkî hêja be xwe neçimînin û dûra em ê dest pê pirsê xwe bikin. Tu dibê çi? Belê eger hêdî ew li ber destê min belê vaye. Di seretayî de rêz û silavê min ji bo bînerên ezîz û xweştevî ên Pay TV. Spasiyek taybet ji bo karmend û xebatkarên peyv ên delal, herwiha spasiyeke taybet ji bo Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê ku îro ev derfet dane me bi hêviya ku em jî kê bikaribin li vir çirayeke piçûk fêxînin û em bi şûn xwe de kulîlkeke geş bi şûn de bihêlin, bi cî bihêlin. Belê wek seretayî de helbest bi rastî mixabin venebû. Helbest dirêj e. Helbest dixwazim bêjim vê dawiyê min nivîsî di roja bîranîna referandomê de hêjayê ku mirov çekî ser rawestê ji ber ku min bi mebest hewl da hinek ji beytên klasîka klasîkên me kurdî min derbasî nav helbestên kirina tekez min mebest wiha kiriye û min min jî bi şêweyên nûjen û klasîk ev helbest dirust kiriye. Helbesta xwe naçemînim. Ez dixwazim bûyera wê jî bêjim. Ew pêşmergeyek heye di dema şerê ku ew reşkên tariyê derbasî Kurdistanê dibin. Wek niha ku vîdeo xuya bû. Bi hêrs dibêje dema ku dengê teqîniya fîşekan tê dibêje pêşmergeyê derdorê xwe neçemînin. Paşî demeke baş serok cenabê serok Mesûd Barzanî jî wê gotina wî dibê û ew jî di axaftineke xwe yî hêja de wê gotinê dubare dike. Min jî ev helbest rist. Em hêjayî gotinê jî da ku ez naxwazim bi rastî mafê kesekî ku ew klîp bi amadekirin wek vîdeo û deng ê hunermendê hunermendê dilsoz û pêşmergeyê me yê ciwan Mezher Seîd bû. Belê xwe naçemînim. Xwe naçemînim çiya me û çiya nahêrivin. Hîn li ber xwe didim û hîn pêdariya Araratim. Tofanek û çendîn erdhej. Geştiya tund im, xwe ji mêza te bernadim. Na na xwe naçemînim. Mitre û zara me gosê ji folkan û ar im. Medim xwedan şehristanî nevyê diya gozim. Hezar enfal û ferman min naxînin bextewariya Zagros im her kîna beyteke klasîk nûjeniya bi coş û xiroş im na na xwe naçemînim. Kalê destan li ber mehrevaniya xwedan vedike û hîn mirîdê rêbaza rojim perwa nema baskê min ji şemala te venabin hîn perestgeha te de disojim nana xwe naçemînim Tiliyên min ji rengê xameya te venabin. Her û her min safî vexwar, min safî şemirand vexwarî durdî, ma nendê durê lîsanê kurdî da ku xelk nebêjin ku ekrad bê marîfet in bê esl û binyad. Kî gotiya? Kî gotiye kewê rebatê ma? Kî gotiye kewê rebatê ma? Bazim li joriyan aleya rengîn dihilgirim, aştîxwaz û mervan im, nêrgiza li ser dêmên dostan dibişirim. Lê veger û şîretkar im. Seydayê ji cerg dinalim, ji refê dilsozan re hêlînim, na na xwe naçemînim. Her ku her ku li baxê min dibe zivistan, postnameyên mizgîniyê parve dikim, postnameyên geşbîniyê parve dikim. Ey dilberê, ey dilberê qet menala, aşiqê te şeyda û kala. Subhan ji navê te re bi tenê, Kurdistanê dil bi navê te dijenê. Na na xwe naçemînim. Ji wan memikan kehnî diherikin, ji hilma axa te lalezar dibişkivin, ji mija ber bangên te geştirîn tîrêj diçurisin û hîn ez welat û mirîdê rêbaza te me, hîn ez mirîdê qubletgeha te yî pîroz û mubarek, ji bo te em tev heyran in bi carek. Subhan ji Xudan re, ji navê wî yê tebarek, Eger bê te bimrim di sîngê de sîne û xarek Eger bijîm, eger bijîm li ser doza xwe ma Beyanî baş, sebahul xeyrî ez qurbana her çar parçeyên xwe ma Na na xwe naçemînim. Roj baş, sebahul xeyrî xanê min Şehê kubar, pêşmergeyê min Tu yî ruh û rewanê min Bibêt qurban te canê min. Sebahul xeyrî Kurdistana min Dayika şêrîn bohişta min Roj mahîta bûron Stêra asîmanê min Lika dizê Lika dizê û ka kêşanê Ji mir gela wêjek Li keyhan û gerdûnê Firek mey bîstikek Serxweşî li ser Zarê heyran bêjek Wez qurbana wan dêmên qemer Biskên siyah Bê te kor im tu yî ronak û bîna tu serweriya min î pêşmergeyê dêrîn im ez benî û tu padîşah bi can bi xwîn ta xirê nadawî eger bê te bimrim welato tu yî di dil de feryad û ah na na xwe naçemînim na na xwe naçemînim. Spas. Tu her bijî, tu her bijî. Belê ke Xurşîd pirsa xwe dest pê bike bes berî got dest pê bike bi rastî gelek hebûn derbarê xwişka Mizgîn me negot em ê li ser gelek xala rawestin bi taybetî beşdariya wê jî di rojnama Pênûsa Nû beşê Kurdî ku ew jî yek ji sereke vê rojnameyê ye û her wekî dî jî em ê li ser xelatek heye nêzîk em hêvîdar in bibin nesîbê wê xelata pirtûxana Frankfurt em ê li ser wê jî biaxivin li ser gelek xalên giring in biranekî ji wer bimînin surprise em ê paş re em ê wê bêjin bînin ziman. Kerem bike Xurşîd. Belê êvar baş temaşevanên hêja tu bi xêr hatî xwişka Mizgîn li mala xwe. Ez ê hinekî bi kurteyî li ser helbestvana me yê hêja Mizgîn Hesko deng bikim û herwiha şevê de jî em ê pir tiştan zerar bikin. Helbestvan Mizgîn Hesko di sala 1973an de li gundê Şelûmiyê yê girêdayî bi bajarê Tirbespiyê ve hatiye dinê. Xwendina xwe ya seretayî û herwiha beşên dawî jî li bajarê Tirbespiyê bi dawî kiriye. Li Almanya dimîne ji sala 1996an ve ta îro. Heşt berhemê wên jî te îro roj derketine, bi tevayî jî helbestin. Tîpê Evînê di 2007 de derketiye dîwan, asoyek tijî endeko 2008 de di nav henasên kovanên de ew jî 2010 de li ber pela welatekî birîndar diherikim ew ya du çap derketine yekemîn çap 2012 de û duyemîn jî di 2020 de. Ristek Lala ew jî di 2013 de derketiye. Bir bi werzên hezkirinê ve ew jî du çap derketine, yekemîn çap di 2015 de, duyemîn jî di 2020 de. Rêgehên Keskîn ew jî di 2019 de derketiye û dîwana wê ya dawî jî ji bexçika jiyanê ew jî dîwana dawî derketiye. Herwiha em ê ji temaşevana re bibêjin xwişka Mizgîn endama Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd Rojavayê Kurdistanê ye û herwiha jî wek KK Abdulbaqî anî ziman di rêveberiya komîta kovaran pênûsan nû de ye û em ma em bibêjin xwişka Mizgîn sê xelat jî herwiha wergirtine yekemîn xelat ya Seydayê Cegerxwîn duyemîn xelat jî ya Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê û sêyemîn xelat jî ya Yekîtiya Jinên Kurd. Eger tiştek ew ez bên belkî ene di vî warî de pirsek em ê bi pirsekî wisa dest pê bikin zaroktî di jiyana mirova de yek ji qonaxên herî giring giring e. Min dixwest hinekî em we bibin bal bi vegerînin bi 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 zaroktiya te ve şelûmî cihê bîranîna zaroktiya te. Şelûmî jî gundek biçûçik bû lê belê dewlemend bû. Gundek hevbeş bû sê ol tê de bûn. Kurdên me yên Êzidî bûn, yê Musulman bûn, herwiha jî birayê me yê Kirstiyan bûn. Em ê hinekî te vegerên wê derkî û herwiha jî ew bendora wê civaka hevbeş çawa bendora wê li ser we hebû. Firma. Belê, bi rastî weke we gotî anî zimên bandora dema zaroktiyê di kesayetî û di avakirina giyana mirov de roleke sereke dilîzê her her li gor lîkolînên zanistî jî tekeziya wê yekê dikin. Belê, belkî Mizgîn Hesko îro ez 47 salî me lê ez hîna jî kê giyana min hîna jî ez keça zevî û newal û wî gurê piçûçik ê şelhûmî ye. Şelhûmiyê me ji ber ku bi rastî roleke balkêş di jiyana min de leyîst. Her ku ez ber paş ve vedigerim ez biçûçikayî ez tekeziya weke dê ez xwe bi xwe digihime wê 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 têgihê wê yekê wê yekê ku keçeke behremend bûm em bi zaroktî em derdiketin weke dibê xwedê zarok leystokê xwe dileyîstin her min dixwest ez herime ser girê gund bi zaroktî me digot polik li gund li ser gir hene polikên kevin wek em ê bêjin perê kevin bûn tiştna wisa hineka dibo me dîtina Vêca gava ku em em digeriyane malê min berîkê xwe wek zarokek min el heftoka digeriyam polik nebûn me heftok bi xwe tanîne malê. Wekî din bavê min di wa dema de yekî ji em bêjin ji kesên pêşî ku derbasî nav Partiya Demokratî Kurd li Sûriyê bûn, ez li gor pê dizanim ku hingî belkû berpirsê herêma Cerehê bû jî car caran civîn wa çêdikirin. Ji ber vê yekê belkû civata wî jî kî civatê wa gundiyan jî civatna dewlemend bûn. Ewan di civatê xwe de bi rastî serpêhatî mamek tiştanok pir tişt dihatin gotin bandora vê hateyek li ser me hate kirin wekî din dema êvara ez diçûme ser text tê bîra min yanî 6-7 salî el wir bûm lê xweşik tê bîra min. Min hez ji wê yekê dikir min dixwest kes neyê yanî xwişkê ma min dixwest tenê temaşevaniya asîmên bikim ewra û min serê xwe de wek nîgaşa xwe de xeyalên çê dikirin. Paşê wextê ku serê sibeha vê ca em ji xew dirabûn bi rastî li ser bîna qehwa bavê xwe balkêş bû. Bavê min pir pir hij stranên em ê bê flokloriya kevin em ê bê Miradê Kinê bû wê demê Mihemed Arifê Cizîrî bû gelek belkû navê hemkana Şakiro bû. Li wa guhdarî dikir wekî din em ê bêjin Seîd Gabarî hebû, Mihemed Şêxo hebû. Em li ser va denga mezin bûn bi mebest da ku ez gelekî di wê qonaxê de nemênim her tiştê derdora me bi rastî hemî jî wek em bêjin çanda devkî yan jî hin dibê devokî xuya bû bandoreka xurt li ser kesayetiya min leyîst wekû zarok jî kê ew behremendî ez gelek cara di nivîsê xwe de jî balê dikişênim ê xwînerin û nivîskarê me nû go dest pênûsê dikin eger eger ew sîsika yekem ew em ê bêjin wek bi erebî bizira yekem di hinavê mirov de nebê her çendîn mirov hewl bidê mirov wê nikaribe pêş de herê. Destpêkê de hezkirina, destpêkê de sîskek tiştek heye di nava mirov de û paşê xwendin û lêgeryan û xebat ev vêca rola dua li ser dileyzin. Wekî din ta we behs kir mijarek balkêş e bi rastî gundê Şelûmiyê wekî gotî sê em ê bêjin sê ol pevre dijiyandin gundekî jiyan dikirin nemezin bû belkû 65 malan di wa dema de ez bawer dikim temenê gundor sed salî ye Şelûmî bi xwe navekî krîstanî ye wataya xwe newala avê ye ji ber ku dem û dewranên berê de ew xwe pir dewlemend bû bi kehniyê xwe ê siruştî her wiha jî nêzîkî çemê gundê Zorava bû û çemê Cerehê. Vêca her sê em bandora vê yekê jî ser jiyana me malbatê zarwa bi giştî hata yan kesê ku li Şelûmiyê ji avayê vexwarin bo em kesna bi rastî tolerans çandeka tolerans mebest lêborîn malê me pevre bûn yanî dema ku cejna em ê bêjin Hezretê Îsayê pêxember bû wek cejna me teva bû cejna Remezanê cejna me zaroka û ne got bi zaroka tenê bi rastî jî heta bi mezinê me em li gel hev bûn bi hezkirin di biçûkayî de em filehî diaxifîn em ê bêjin Krîstiyaniyê me gund bi Kurdî diaxifîn qet rojekê pirsgirêk yanî balkêşe her kesê ku di şelûmiyê ser bihîstiye ku di 60 90 salî de belkî zêdetir jî 100 salê ku temenê wê û zêdetir yek pirsgirêk jî di nav xelkê wê de çênebû. Belê. Xwişka Mizgîn em ê em ê vegerin dîsa em ê dema çûyî de em ê rawestin. Tê bîra min yanî dema heştê de hemî kesên xortên keçên di nifşê me de dema dest bi çanda kurdî kirin, dest bi helbesta klasîk kirin. Ji ber şûna em bivên nevên şûna Melayê Cezîrê, Ehmedê Xanî, Feqê Teyran vê dawiyê jî Seydayê Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj, Seydayê Keleş, Ehmedê Palo, Mele Nûrê Hesarî hemî şûna xwe li me digirtin ji ber helbestê we hemî klasîk bûn bi rengekî klasîk dihat nivîsandin. Wek ku ez dizanim jî yanî destpêka te te dest pê kir bi helbestek klasîk û bi helbesta klasîkî ya kevin te dest pê kir wekî din jî berhemek te jî bi vê bi vê şêweyê heye û pêşegotina wê ez bawer im Seydayê Tîrej ji te re nivîsandibû. Dikare behsa wê ezmûna xwe bike û bi çi rengî te ji helbesta klasîk diçû ber bi helbesta nûjen? Kerem bik. Belê, wekî min gotî dêmek bandora dema seratayî wa strana li me dihat kirin, ji ber ku wê demê jî kê rastî pertûkê min kurdî nebû. Nayê bîra min qet ku min Cegerxwîn belê min helbesta pêşî ya bi rengê şêwaza klasîk ezber kiriya Seydayî Cegerxwîn bû, ya duwam ya Melayê Cezîrî bû lê me ji em bêjin belkî ji cihekî ji vir û vir yan jî me ji strana wergirtibû. Helbeste vê. Ca em bêjin bandora wan helbest wan helbestê ku bi şêweyê stranê ku bi rastî hem ahengiyek wek harmonîk hebû zû dihatina ziberkirin li me hate kirin. Belê me me dest weke anîbû zimên wê demê di salê heştêyî de hemî nivîskara jî kê bi helbesta klasîk dest pê kirin. Hêjayê gotinê ku vir bêjim min bi helbesta erebî di piçûçikayî de dest pê kir ji ber ku min nikarîbû zimanê kurdî binivîsênim. Dema ku li welat bûm wek di ber hebûkê min bi kurdî jî bi erebî jî hebûn lê bi rastî min zû zû dev jê berda belkî giyana min rihê min bi bîr û baweriyê min bêhtir bi kurdî hebûn ku min got ez ê xidmeta zimanê xwe bikim. Belê Vêca helbesta em ê bêjin helbesta klasîk yekemîn helbest tê bîra min ji ber ku tunebûna pirtûkan koma narîn hebû. Koma narîn ez bawer dikim wê wê demê bi zarok zaro bû xortekî nûhatî bû kurmetkêm bû Sebxet Husên stranê dibêjê ya Pîra torê hilkeşîme çûme jorî her du rex min bend û rez min tî pîrek tê ji torê ker di ber da tê bilez hat nêzîk bû heta dawiya wê nake wiha min xwest ez wê ji ber bikim û min ji ber kir. Belê helbesta klasîk bi rastî ez pê de neçûm di hingî dema ku em li welat bûn Di wî temenî de 45 helbestê min min ji war digot helbest in ez nizanim heta kîjan radeyê helbest bûn. Bi rastî destxweşiyê li Mustafa Hac rehmetiyê Mustafa Hac Mihemed weke diyazî bîn me ziman diriya wara diriya em ê bêjin partiya El Partî de gihandin Seydayê Tîrêj berî em Di dawiyan ez bawer dikim not û dua da em çûne serdana Seydayê Tîrêj ew înakê xwestibû got em bi hev re rûnin katejmêrekê û em ser vê dîwanê biaxivin. Bi rastî Seydayê Tîrêj got na înakê heta niha li ba min e vê kêlîkê ne li ber destê min e. Weke dibêjim zêdeyê nîv rûpelî nivîsî bû di derbarê wê de tê de dibêje ew bi xwe jikê balkêş bû ji min re bi tîpê aramî kurdiya tîpê aramî dinivîsî dibêje Mizgîna Daylan min jî navê xwestibû Mizgîna Daylan di wê di wê em ê bêjin berhevokê de dibêje hem tê de jî kê di wê destnivîsê de jî û hem jî ji min re got bi rastî gelekî kêfxweş bû dibêjê helbestê te gor temenê te wêna gelekî jina Kurd ev şêweyê klasîk li cem me li Sûriya em ê bêjin nenivîsîne gelekî bilind in û eger derkevin jî wê gelekî roleke baş bilîzin lê Min dixwest derbasî nav naveroka wa bibê Seydayê Tîrij de em bêjin rexneyî ser naverokê nebûn. Lê gote min te bi şêwaza klasîk dinivîsênê xweşik tê bîra min lê kêm û zêdeyên wa hene. Em bêjin ji aliyê ast û serwa em ê ji aliyê harmoniya wa ji aliyê weke bi şêweyê kêşe kêşe saz got pirsgirêk li wir hene eger dema te hebê em ê demekê pevra rûnin em ê vakê û vakê masiyan çareser bikin paşê gelekî jî kê bi rastî em bêjin geşbîn bû got vê bêne çapkirin. Paşê bi rastî kesekî me li Hisiçayê nebû berê me li Ewropa bû wa dema de zor bû el Hisiçayê bimênim. Ez jî kê nû hatî bû wa dema de min şerm dikir ka ez ê çawa li malekê bimînim. Bes hêjayê gotinê bi rastî carayekê belkî di peyv têvî de yan kêm hatibê gotin Seydayê Tîrêj bi rastî mirovekî pir geşbîn bû, mirovekî pir mervan bû, em bêjin nes nefs nizm bû, her xwe şagirdê Seydayê Cegerxwîn dî tê bîra min xweşik û pir ji helbestê xwe yê xweş û delal digotin. Ji me re gotin û balkêş bû jî ez ê vê bêbînîn mezvan dema ku helbest digotin wiha mozîkek awazekî pê re hebû yanî di wê mirov de wek awazayê ji loma Seîd Gabarî ez bawer dikim de rehmetiyê Seîd Gabarî dibêjê dibê min gelek dema min dibir min awaz jî pê re dibir li gor gotê bîra min. Herî dawî ew ew berhevok me anî 2010 nû min welat anî bi rastî îd ez hew pûa razî bû çend helbest man û mexste dîwanekê sedemê ku min berhev kirin xistine de weke bê berhemekê de yek pirtûkê de û gelek hunermendê me Kurd bi rastî hinekî serê min têşand got mizgîn çima helbesta stranê nanivîsê lê. Em ê bên ser wê meselê jî. Berî ez derfetê bidim kek Xurşîd. Silav û rêz bo hemî temaşevanên hêja, em silavê we ber bi çav distînin, ez jî û mêvana me jî û her wekî din jî Kek Xurşîd. Bi taybet ev saziyên ku ji me re dinivîsînin wek Roj News. Silav û rêz bo we tevahiyê. Hunermendê me Xelîl Qadir, Xelîl Abdulqadir rêz û silav ji bo wî henin tiştekî balkêş nivîsandibû. Nû em wek rewşenbîr gerek em ji vê mesela îdeolojiya derkevin, ji vê mesela em bêjin tiştên wilo hişkî ziwa em herin ber bi alî derhenaniyê ve, der îbdaê ve. Bêguman em ê gerek ez û Xurşîd û xwişka Mizgîn em ê bên ser vê meselê. Em ew jî pirsek ji pirsê me yê mesela derhênaniyê, îbdaê an dahênaniyê em ê li ser rawestin û ev di bala me de ye kek Xelîl Abdulqadir û rêz û silav ji bo te henin. Kerem bi Xurşîd. Belê min dixwest ez destpêk a helbestvana me Mizgîn Hesko neçar bû bi zimanên erebî dest pê kir. Ez bêm ne şaş bim nêzîkî sih helbestên wê heye û herweha jî bi çîrokek wê jî heye ez bêm 160 rûpel e. Gelo ew berhemên xwe çap kirin li ser wan sekinî berdewam kirin yan jî piştî bel bi zimanê kurdî ve çû êdî qet li wan nevegere û hinek Belê rastî di berhevokê min erebî hebûn îro ji wa helbesta belkî çend çend li ba min in. Çîroka min çîrokeke nivîsîbû belê rasta dor 160 nizanim rûpelî bû bi erebî bi hêsirên rindê. Ez behwer dikim ku wê demê wê demê not û dua min ew jî kê bi dawî kiribû ya not sala notî behwer dikim niha ne li ber destê min e. Eger sala notî de ew çîrok hatibane çapkirin belkû ji bo keçeke wiha piçûk yan em bêjin destpêka jiyana xwe de gelekî baş dibû. Lê bi rastî jî edebiyat jî her demek û dewranek tiştek jê re divê û ya di dua ke min gotî bi rastî min xwe zû ji bin bandora zimanê erebî derxist. Rêza min gelekî ji bo zimanê erebî zimanekî bi rastî fereha kûra rêza min ji hemî zimana re heye lê bi rastî em weke miletekî çewisandî bindest zimanekî hezkirina min ji wî zimanî 5000 sal ev ziman li ber xwe didê 5000 sal ev ziman li ber xwe didê tevî her tiştî tevî fermana tevî enfala tevî tunekirinê tevî siyanîdê ev ziman zindî me bi rastî Dema ku giyana min doza wî zimanî li min kir û zimanê me yê malbatî bû, ez hez dikim ku bi rastî bi kurdî berdewam bikim. Ez hez nakim wa helbestarokê çap jî bikim, tevî ku tiştine xwe jî dwa de hina. Belê, gelekî baş e. Xwişka Mizgîn, ez ê pêşiya cemawer û temaşevanên hêja spasiya te bikim ku di vê dema dawî hersî pirtûkê tengiyan me Ez gelekî spasî te dikim û bi rastî ez gerek min ser wa binivîsandana di kêmanî di Facebookê belav bikirina reklamek ji war çê bikirina. Bes ez soz didim te û pêşiya te jî pêşiya temaşevanan ku pêşerojê ez ser wa binivîsînim. Hinekî min min naveroka wan erî min xwendin. Hege em ana ji Mizgîn Hesko bipirsin, yanî ana ev berhema te ya dawî ye. Ev îsal 2020 a ev derketiye. Belê, belê. Bexşika jiyanê. Hin helbestê din hinek deqên deqên wek bê bexşane tê de henin jî. Wekî dî jî ev ji mêj vê derketina an jî berî du sala sê sala ev her du pirtûkê te. Hege em helbesta te ya pêşî û eva sala 2020 a bidin ber hev çendî Pêşketin di nerîna Mizgîn Hesko de heye, çendî pêşketî helbesta wê, şêweyê wê. Kerem bik. Belê, pêşî di xalê giring yek birayê Delal Xurşîd lê wî helbeste ji bexçika jiyanê ne helbesta, yanî heft berhemê mîn helbestên hene ji min wilo balkêş hat Ew ne helbesta hinek nerîn û dîtin û serpêhatî ne, belkî bi awayekî bexşane hatibe nivîsîn wekî mamosta Ebdulbaqî anîbû zimên. Duwem ji bo pirsa hunermendê şêwekar Xelîl Ebdulqadir got bi rastî ez hez dikim ku min ser wê jî bisekinin lê em ê vegerina pirsa te got a tîpên evînê ya pêşî tabloya berg. Ez spasiya wa mamosta dikim hunermendê me şêwekar ku wekî bi xwe bexş ev tablo ku dema me ji wa dixwest diyarî me kirin û pê wiha pirtûkê me xemilandin. Ji bilî wî jî em ê bêya Şefî Mîkaîl heye, xwişka Cîhan Îbrahîm heye, geleke geleke din Luqman Ehmed e. Bi her halî eger em yek û yek wa pêş bin em ê bêjin kîja ya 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 kîjan hunermendiya. Belê daxwaza lêborînê dikim. Tîpên evînê bi rastî xuya bû ez weke dibêjî bêhntengeyek yan jî ji nivîskar re ez dibêjim ezmûna min ya seqet ezmûneke seqet bû carekê min di Facebookê de anîbû zimên lê bi rastî jî bê ezmûneke wiha seqet jî dibê ku mirov nikare hilkişê herê qunaxeke dî ya bêhtir li xwe hayedar bê bêhtir guh bidê nivîsê xwe. Ez kesek bi rastî Ez ê xwe binirxînim li vê li vê kêlîkê de kesek wiha me heft berhemên helbestan ha ya heşta jî belku amade ye belku hinek jêr divê her ku ez her du sal sê sala dîwanek tête çapkirin em ê yan jî bê berhemek tête çapkirin ji ber ku min got dîwan ew jî kê têgeheke dîwanê hinek dibê 30 helbest hinek dibê nizanim hemî berhem Ez dema ku li xwe vedigerim, dema ku mirov piştî salê çilî û di nivîsandinê de berdewam bê, dêmek î de mirov xwe bi xwe kêmayiyê xwe nas dike. Belê balkêşe xalek giring im ku ez ê xwe binirxînim ji dîwanekê heta dîwanekê her ku ez dibêjim zên hevê dîwanê ez li vir gihiştim helbestê piştî demekê ez helbesta dî dinivîsim ez dibêjim na hîna ez negihame yê qonaxê. Heta vê gavê jî ez bawer dikim tiştê ku ez dixwazim bigihêmê de hîna ez negihamê de. Bi mebest ez dixwazim xwe pêş bixim. Ez dixwazim ala alavên ji aliyê ziman alav nedî bikar bênin. Li vir eger mamosta Abdulbaqî min derfet bidin ez hema te ew pirs kiriye zê derbasî pirsa mamosta Xelîl Ebdulqadir bibim. Tu dibêjê ji ber ku li vir giring e. Çima em di qonaxeke em Kurd di qonaxeke helbesta şêweyekî de mana bi rastî pirsgirêkê me Kurda pirsgirêka em bêjin çare ku miletekî bê çarenûsin em bikin nekin roleke balkêş di jiyana me de leyîstiye. Belê ez hes dikim îro di helbestê dawî de mamosta Xelîl yan gelek xwêner hey jê nînin em hes dikin belkû bêhtir kulîlk Helbesta min ê herî dawî di YouTube de heye da payîz lê guhdarî bikin. Payîz belkî bi şêweyê ku ev kesên ku helbesta em ê bêjin dahênerî tê de xurt bê. Lê em çawa bikin bi rastî jî kê em girêdayî wek helbestvan em nikarin dûrî êş û azarê miletê xwe em dixwazin bifirin dûrî wa êş û azara em dixwazin ji wî kakilkê teng derkevin lê mixabin yanî em miletekî bindest in em hez dikin da em ziman bi vî miletî şêrîn bikin Em hez dikin ku bi zimanekî sanahî hesanî binivîsênin belku ji ber wilo belê niha ez bêjim di salê dawî de di dîwana bê de wê bêhtir ê ku me bişopînin wê bêhtir mizgîn hesko bibînin ku bêhtir ber bi em ê bêjin pêpelûka dahêneriyê de çê baş bawayekî baş lê ez xwe gihiştime ez nizanim. Belê kerem kir. Spas biborî Xurşîd di pirsin giring ji me re hatinin yek jê ya Fener bi Fener Rojbeyanî ye ez hêvîdar im xwe belê gelekî baş e zanin çi dibêje hin helbestvan henin di dema hûnandina helbestê de bi erebî hizir dikin û bi kurdî dinivîsînin an jî di pêşî de bi erebî dinivîsînin piştre werdigrînin zimanê kurdî gelo hûn asta hunerî Van helbestvanan çawa dinirxînin, ti girêdana wê bi dahênaniyê heye an na? Ev pirsa yekem bû xwişka Mizgîn, pirsa Fatma jî gelekî giring e. Dibê helbestvan perçeyekî giring e ji civaka me ya kurdî. Gelo heta çi radeyê kare bandorê li biryara siyasî bike? Ev her du pirs xweska tu bersivê heger bi kurtayî tu bide wê gelekî. Hûn dikarin ji kerema xwe ya pêşî bes hûn bênin belê aha. Hizir dikim zimanê erebî lê bi kurdî dinivîsîne wekî li werdigrîne belê. Belê belê min xwend belê vel ba li ber çavê min. Belê yanî mixabin. Birayê Fener Rojbeyanî ana di demê niha da bi diriya Facebookê re weke dibêjê medya sosyal medyayê re em helbestê wiha dibînin bi rastî. Bahwer ke kesê kesê got bi helbestê ez nabêjim gihama asteke bilind lê bi sala 30 sala ez dinivîsênim kêmanî kêmanî ez dibêjim 30 sala dinivîsêm ji ber ku belkî qonaxa nivîsê jî min tiştin dinivîsandin yan hevokin çêdikirin lefz war dikirin yan me Nivîsîn nava min de bû. Ji ber vê yekê ez dikarim vê nirxandinê ji bo keseke weke min kesekî ku bi sala mijûliya wî bi zimanê kurdî re hebê, di jiyana wî de bê zimanê kurdî pir hesan e her çendîn helbestvan bilind bê. Em ders ez bi xwe têr dixim ku kîja helbest bi erebî hatiye raman bi erebî ye û hevok bi kurdî ne pir hesan e. Bi rastî mixabin helbestvana me ku îro navin navên bilind in jî vî vî tiştî dikin yan bi almanî difikirin kurdî dinivîsênin bi rastî qelsekî çewt e ziman mirov bi ziman re dijî mirov çawa ez diramim çawa ez mijûl dibim têkiliya erdenîgarî em ê bêjin pir pir tişt hene têkiliya wê di kesayetiya helbestvan de bi rolekê diravê pir Wekî me gotî li keyeke dîmenekî qels e ku mirov bi erebî biramê û bihizirê û bi kurdî binivîsê. Yan jî kê bi kurdî bihizirê û herê bi erebî binivîsê. Zêdeyî wiro pirsa xwişka Fatma belê ez dibêjim eger îro ji belkû helbestvan li welatê cîhanê bi giştî bi helbestê xwe ve mijûl in lê ême bi bi nivîsandinê de bi kehniyên dahêneriyê de bi dahêneriyên afirandinê de bi mana em ê bêjin bi erebî yenabî el îbda de bi tiştine dî ve mijûl in diçin bi helbestê xwe yê derûnî ve di romanê de bi pirsgirêkên derûnî ve mijûl in sed salî di pêşiya me ne lew asta me ya nivîsandinê ne nizm e belê belkû cem me kurda yanî mixabin carna belê em karekî dikin em Belê dema ku helbest tê xwendin ez bawer dikim bandorekê li her kesî dike heta li wa li wa kesê siyasetmar siyasetmedar vêca ew xwe girê didê wê ya na ez vê yekê nizanim bi her halî weke dibêjê dema ji helbestvan têne xwestin ku karekî bikin ji bo civaka xwe eger milet asteke bilindtir de dam dezgehê me bêhtir hebana şevên helbestê ji bo alîkariyê ji bo em piştgiriya miletê xwe de bin em ê wê jî yekê bikin. Ji heta kî ji astê me bandor li siyasetê kiriye mixabin gelekî caran siyasetmedarê ma li rewşendî rewşenbîran yan em ê bê li siyasetmedaran nivîskaran li helbestê helbestanê weke ma belkî guhdarî nakin. Xwişka Mizgîn min ê biburin ez Pirsek temaşevanên me ew dibêm birêz Hejar Tehlo. Bi rastî ez jî pir ew tiştek balkêş e ji bo min jî û herwiha dibêjim me wî jî pirsek wisa kiribû. Hebûnek bi qewet yanî bi hêz di warê helbestê de heye û hember wê jî bi şermî yanî jî em bêjin pir kêmanî di warên wêjeyên dî de em bêjin çi çîrok bê, kurtçîrok bê, çi roman bê, çi jî şano û dîrok bê. Sedem çi ye li gor te? Çima hûn hemû ber bi helbestê ve bin? Gelo zimanê kurdî bêhtir yê helbestê ye yan sedem nêdî hene? Ne, ne ku belku min di nivîsna xwe de ez bi xwe wek nerîn dibêjim dibê belku helbest keçika keçikaniya nivîsînê ye di dîroka di dîroka di wêjeya cîhanî bi giştî de di dîrokên dem û çerxên berî zayînê de her kesî ne Kurdan tenê ne Kurdan tenê hemû netew û miletan hatine bi şêweyekî em ê bê bi helbestê dest pê kirina. Her wiha dema em Kurd li em bêjin em li nivîsên Mehr ê Zerdeştî vegerin, li sebeqên Kurdên min ê Êzîdî vegerin, em li çanda xwe ya kevin û lê xwe yê kevin jî vegerin, em bîn careke din bi awayekî helbestana hevdûdandî bi rêk û pêk hatine nivîsîn ew sebeq û lavij û em ê bê niviştên wanakî li cîhanê bi giştî jî wilo bû. Kurd çima hemî helbestê dinivîsên bi rastî pirseke balkêş e. Her kes helbestê hesanî dibînê lê dîtina min helbest ne şêweyekî wilo hesan a. Belê her kes dikarî çend gotina li hev siwar bike lê nehele ji hemî her em bêjin tekstekê de têre tê gotin helbest belê asta me asta me baş e bi dîtina min asta me romanan romanê de asta me ya Kurdan baş e asta me di em bê bêjin îro di gotarên zanistî bi Kurdî tê de nivîsandin baş e di warê zimannasiyê de Kurdî tê de nivîsîn baş e di felsefeyê de baş e bes nizanim çima hemî dixwazin helbestvan bin. Yek dîtin li vir heye dikarim bêjim. Carekî gotibû bibûre te carekî gotibû em carna diçin semînar semînar na yanî ew mehrecanî helbestê em 20 helbestvan in û 12 temaşevan yanî ew kesên em hebe bû me guhdarî dikin. Fermo. Belê min gelek cara li ji ew kesên ku mehrecanê me Kurdî li Ewropa birêve dibin min ev pirs kiriye bi rastî yan hena di pênûsê de dixebitin gelek helbest ji me re tên çima sedemên vê yekê bi rastî em em rastiyê ji ev re bêjin em Kurd miletekî em ê bêjin em pir bi hev ve girêdayî ne em jev şerm dikin em bêjin camêrekî tê bîra min gelek cara hinek em ê bêjin rêzdarên me helbestvanên bi temen mezin in ew xwe wêjevan in torevan in bi tişt nedî ve zîrek in her sal tên û heman helbestê dixwînin êvîca ew jî torevan in wêjevan in ka çawa wextê ku ew heta niha nizanin ku helbesta wan nakê ya berî sed salî ye û tên dixwînin bi rastî mirov dikevê bin bandora şermê xaleke dî giring heye ez xwe ne li gel wê me gelek kesê me torevanê me dibêjin Em ê rê bidin va kesa bera ew jî şopeke xwe bibînin ya ew jî bi xurtiya xwe bi hêza xwe. Belê dema ku îro we rê dida Mizgîn Hesko weke wextê ku nûz hatim îdî ew dem qediya ye. Bi rastî em bêjin dema ku me dest pê kir çî mey Kurdî hebû, çi pertûk destê me de hebû, çi înternet hebû belku em qels hatin û me em xurt bûn. Lê helbestvanê îro îdî deryaya hemî dergeh tev li ber vekirîne. Xwe xurt bikin û werin. Bi rastî çima vê yekê dibêjim eger ez helbestvan ez ne bi weke dîjbengeheke rast ez herim beşdarî bernameyekê bibim beşdarî mehrecanekê bibim bi kêmanî eger min hinekî hinekî agahiyê min ser helbesta klasîk ya Kurdî nebê ser dîroka min ya Kurdî kevin nebê bi rastî ez dibêjim ez xwe têşênim wextê ku hinek bêjin min gerek ez bêjim ew min dixapênin gerek piçekî em ji van mijara derxin bi rastî tev li heva ne ji min tenê tê xwestin ev tişt. Belê belê spas gelekî xweşka Mizgîn. Spas ji bo temaşevanên hêja, ji bo mamosta Abdulwahab Elwanî, ji bo hemî nivîskarên me yê Fener Rojbeyanî, xwişka me Narîn, xwişka me Fatma Yûsif, Narîn Omer, hemî kesên hêja di gol me temaşe dikin, silav û rêz ji bo wan in. Xuyaye Mizgîn pirsê got bala me de me ji xwe re nivîsandin temaşevan pirsa dikin. Du pirs bi rastî bi rastî navê Hejar Têlo we şaş gotibû, navî Hejar Têlo ye, dostekî ezîz silav û rêz ji bo wî jî hene. Du pirs hatin kirin, yek jê Ebdilxan Ebdilxan Tildarî ew jî helbestvanekî hêjayî, dostê me yê, hevalê me yê. Dibêje dema dawî de gelek pertûk hatine çapkirin, taybetî pertûkên helbestê va dibêje di dema rêjaya çapa helbesta kurdî zêde dibe, mixabin êsta asta helbestê pir nizm dibe. Dibe pirtûk pir in lê belê helbest nizm in, helbest ne di ast vê asta giring de nin. Her wekî dî jî pirsek dî hebû, pirsa Çinar Mûsa Diyamanî dibêje يقولون الاختلاط مع الثقافات واللغات الأخرى تجعل لغة الأم غنية وأقوى هل وجدت هذا الشيء في اللغة الألمانية؟ Rastî ev pirsa min bû nû çendî çanda Elmanî şûna xwe bandora xwe li te girtiye û helbesta te hatiye pêşketin û şêweyê te hatiye guhertin. Kerem bike ket persiva her du pirsa bide wê gelekî giring be paşre em karin helbestekê ji te Erê ji bo bi rastî ez dixwazim pêşî tiştekî bêjim gelek nav rewşenbîr nivîskarên me gelek kesê me hêja îşev li vê dêre me re beşdar in me dişopînin şîroveyan komentara dinivîsên ez nikarim her tiştî bibersivênim silavê silav û rêzê min ji bo hemika hezkirina min ji bo hemika win hemî cihê rêz û baweriyê ne gelek spas ji bo vî hestê wey xweşik û ciwan belê ji bo. Ebdilqadir Ebdilxan Tildarî birayê Ebd belê daxwaza lêborînê dikim. Belê ez jî li heman fikrê me li gel heman ramanê me pir helbest îro çap dibin em bêjin Weke me gotî bi salan di nav wî warî de mana ast nizma em ê bêjin belkû pertûkên têne çapkirin ji hemî xalan ve helbest ne hema em bêjin ziman û beyt û rista yek lefs warkê em bêjin ji aliyê zimanê wênesaziyê de dengî di aliyê muzîka derûnî de di aliyê em ê bêjin metaforên xwe wêneyên wêneyên pir û himbiz helbestek guvaştî wateyek xwe da wî dihêlê belku ew dûrî wê yekê ne lê çima têne çapkirin ji ber ku wê demê bi rastî her kesî ku karibê îro li em ê bêjin li Bakurê Kurdistan pir çapxanê me hene yan li Elmanya her kesî bi rastî perî hebin dikarê bidê çapkirin. Her kesî perî hebin dê çapkirin. Lê ez şîreta min ji bo helbestvanê me, ji bo keç û xortê me ê ciwan berî hûn tiştekî berhemekî çap bikin gerek hûn bi kêmanî şanî em bêjin sê kesa bi toreyê ve bi wêjeyê ve mijûl bin û nerîna wa bistênin. Îna ê min ez ê bêjim wek ezmûnek li ser wê pirsê di tecribeya xwe ya pêşî 2007 de Ehmed Huseynî mamoste Ehmed Huseynî li weke dibê pêşkêşkirin kir wekî din mamostena hêja li naverokê û ji aliyê ziman jî kê weke me bêjin mamoste Selîm Biçûk mamostê me yê Tirbespiyê Cerehê ê hêja zimanzan gelek rêz û silavê min bo yana lê nerî di hemî pertûkê xwe de jî min bi xwe wiha kiriye min Min şanî hineka kiriye ji ber vê yekê de ku em helbest ne qels ne bidin nedine çapkirin em xwe têşênin pêşî. Baş e yanî ke îro ez ê bêjim wê xelk bêjin di pertûkê te hene rêzê bidine em wê çî em ê bêjin qedrekî me hebê wê em bibine mehrecanekê berew ez xelatekê jî bistênim bahwer kin di dîrokê de eva na tişta wê wê nifşek ê nifşekî ku xweşik nirxevan bê wê wê her yekî buhayê va tişta bidê. Ji bo pirsa duwem Belê çi em ê bêjin helbesta Elmanî yan wêjeya Elmanî mirov normal em bêjin welew ez bêjim ez çandeke tolerans hatim biçûkayî biçûkayî xweş min bi rastî wek zarok derbas kir hêjayî gotinê bi rastî bê kompleks bê pirsgirêk lê tekez sala mirov li wir dimênê wê wêjeyê dikevê bin bandora wê wêjeyê de yan wî zimanî de karî têkirin tê tekirin li em bêjin derûnê helbestvan û nivîskar lê êm ji bo min belê dewlemendiye dema tu dizanê alavên ku ew di zimanê xwe de nego mirov herê wan tiştan wan Em alavên ku ew dixebitênin di helbesta xwe de dibênê ser kurdî bixebitênê nabê ji ber ku her zimanek xwedî taybetmendiyeke xwe heye. Belê belku ez bêjim ez dikevim car carna bin bandora wa ku hew ez çandîn lê ji ber rewşa wa wilo ye bi rengekî em ê bêjin xwe bi xwe dinivîsênin, derûna xwe dinivîsênin bi zelalî bi vekirî bê bê em bêjin sansor. Belku car carna em nikarin wê yekê jî kê bikin. Belê kerem kin ez naxwazim pir di bersiva de bi rastî ji ber pirs nedîtên. Ez pirsek dî jî hebû a xwişkek me yê delal heye bi rastî ew ew jî helbestvan e û herwiha jî çalakvanekî gelekî hêja ye Guher Mamo xwişkek Guher Mamo ez bêm ew ê jî pirsek ez kêfxweş im pir em karibin em jî û hem jî temaşevanê xwe jî têkil xwe bikin ji bo di vê şevwerkê de ew ê jî pirsek kiribû gotibû gelo li gor xwişka Mizgîn Hesko wêjeya kurdî çikê me yê wê hene li gor tu dibînê ez neşaş bûm wisa nizanim xwişka evîn dikare bînê ser şaşî belê birêz Mizgîn Hesko xan gelo tu wêjeya kurdî di çi kêmasiya de dibînî dibînî belê. Belê wêjeya me ya kurdî belku ez ji wa kesê gelekî ji aliyê wêjeyê ve ez pir geşbîn im. Di aliyê ziman de wêjeyê bi giştî bi rastî em weke min gotî 5000 sal piştî tofana Nebî Nuh em Kurd zarokê Yafit ê dîrok xwendibê em hatin em Kurd magos bi çandek bi. Em xwedan împeratorî wêjeya me ya Kurdî pir dewlemend bû. Ez bi rastî nehatiye bîra min. Belê kêmasiyê me wek kesa hene. Em kes mişt kêmasî ne ya dibê li vir û li wir kêmasiyê me em ê bêjin ê em ê bê ser asta nivîskara kêmasî hene lê em bêjin wêjeya Kurdî belkû yek kêmasî nego kêmasî ye tiştek heye. Hemî di edebiyata cîhanê dema tiya Almanî jî tê gote dixwînê ez bêjim Wolf Johann Wolfgang Goethe di çerxê nozdeha de heta niha stêrka herî geş ya miletê Almanî ye dema got wî dixwînê Ne kêmî Melayê Cezîrî û ne Melayê Cezîrî kêmî wî ye. Melayê me Cezîrî de dibêjim di sedsala pazdeha de bû berî wî jî kê bû. Kêmasiyê me wêjeyî ku em xwedan dewlet vana ez bawer dikim belkû me Kurda ana di astna gelek bilind xelatên herî bilind cîhanê de jî Kurdan wergirtiba çend çimkî me Kurda li gor min çanda Almanî destpêka wa edebiyata wa dîtiye Em çandeke pir dewlemend in, wêjeyeke pir dewlemend in, bi rastî heya sibê ser axê bi dawî nabê. Belê xwişka xwişka Mizgîn bi rastî pirs gelek in. Va dîsa kek Fener bi rojbiyanî silav û rêz ji te re. Lê belê berî wî ez dikarim bêjim silavek germ ji bo kek Derwîş Ebdilezîz û civaka Kurdî saziya ku pê kar dike. Gelekî silav û rêz bo wî hene, silav bo Ihsan Efrînî hene. Hin dibêjin şi'r û siyaset dema ku helbestvan şi'r û siyasetê têkilî hev dike ew qîmeta helbestê jî namîne û ji ber vî awî kes jî nema guh dide vê meselê. Taybet dema ku semînar çêdibin û hûn doza xelkê dikin ji ber hemî helbest û têkiliya siyasetê tê kirin pêre ew yani bêcemawerê yê ku mutezewwiqê zimanê an helbestê yê ew hazir nabe ji ber dizanin selefen û ew şi'r helbestê xwe ser siyasetê dinivîsîn. Wekî dî jî ana ev talîqa kek Ebdulwahid Elwanî gelekî giring e ji bo me teva. Dibê em li Ewropa xwedî dibin û gelek pêşketî toreya Ewropî. Gerek em ji tîqeniyatê wa teknîkê wa di warê nivîsandinê sûdeyekê bigirin. Her wekî dî jî şêweyê nivîsandinê. Yanî şêweyê nivîsandina cem me belkî klasîk be, cem wa gelkî modern, gelkî pêşketî em karibin dema ku em edebiyatê Ewropiya bixwînin em bi kêmasî eger ne teqlîd be em sûdeyekê jê bigirin em karibin asta asta nivîsandina zimanê Kurdî bigihînin asta zimanê zimanên Ewropî yanî em Norwêciyana Bi rastî edebiyatê ku ez dixwînim hinek cudabûn heye bêguman. Gelekî pêşketin ji ber gelek guhdani zimanê xwe, têqeniyatê xwe, şêweyên nivîsandinê gelekî pêşketin. Xwişka Mizgîn em pirsa nema dikin, em ê helbestekê ji te bibîzin wê gelekî xweş be. Dixwazim berhevoka xwe ya dawî be wê gelekî hêja be. Baş e bes xwişka Fatma pirse kiribû çima Mizgîn çîrokê nanivîsênê ez hez dikim pispor bim di helbesta xwe de tiştê ku heta din ha dinivîsênim nexme şêweyekî dî bi rastî ne ku ez nikarim lê bi rastî bi mebest ez hez nakim derkevim wekî din Ji bo ew kesê em ê jin helbesta siyasî min got rewşekî me taybet heye. Helbestek siyasî eger em behsa pêşmerge bikin îro em ê bêjin şervan hene nebe em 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 terefekî li ser rexekî em bêjin em xwe li alî layînger û alîgerê rexekî dibî dibêjin em her kesî siyaset bi rastî pir bersiv jêr dirêj divê ez hez nakim wê bim lê na sedem hebûn ku ev şêweya helbestê li ba me ma. Belê. Kerem. Belê ez ez ê vê carê helbestê min ya ku ez hejê dikim dirêj e ez ê helbestê wek ezmûneka digot diva pirtûkê me dawî û jiya pêşî jî min hindî me nivîsîbûn ez ê çendeka ji wa bixwînim helbestê herî kurt lê bi awayekî zelal û vekirî zê bêjim ne haykona ya dîmenin ya nav neway dî hene dîmen şeş Min ber bi sînga xwe ve bibe, li ser min metirsa ma ne çaxê gojdayîk bûm, ez û kovan cêwîkê te bûn. Dîmen heşt. Her tîrek ji çavên te nêrgisek e di demsalên kulîlkan de. Dîmen 14. Mîna kesên xapînok. Me tu li ser devê volkanê ra ketî hêla û me xwe ji te vedizî. Bişirîn, bibişire, bibişire bişirîna te refê tilûrên min li peravên hêviyê vegerandin. Vê şevê Vê şevê dibe ku bibime find û bi ser rêka te de biherikim. Dibe ku bibim xifşeke dilovan û di derya çavan de dîl bibim. Lê dibe, lê dibe ku ne biherikim û ne jî dîl bimînim û ne jî xwe radestî sohtinê bikim. Spas. Ev helbestê kurt kurt min hinek xwende. Dest xweş ji xwe min ê ev got ev ev tiştek balkêş e tu hatî naskirin bi helbestên dirêj. Berhema min bê de jî bi heman şêweyî behor dikim ez dibêjim aha belkî vê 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 berhemê dezgeha bima asoyên helbestê tiştê wisa bi rastî hene. Carna mirov dibêjê Mirov dibêje helbestvan Mizgîn Hesko helbestekî dest pê dike dikeve xem û xeyal e nema zanî çawa bi dawî bike. Belê hez nakim belkî dawî bikim min got carekê helbestê min girover in em bêjin wek vê kewnê girover in her got tê me dawî dest pê nû dike nav dawî dibin belê kerem kir. Belê pirsek me heye xwişka Mizgîn nizanim eger pirsek kekê Xurşîd nemabe ez ê pirsa xelata pirtûxana Frankfurt. Bi rastî em em kêmasiyê di heqê te dikin gerek ew nûçe me ji dor ve belav bikirina lê dema me çênebû. Ez dixwazim pirsa wê nûçeyê bikim. Bi çi rengî helbesta te ket nav helbestên yê ku bi zimanê Elmanî dinivîsînin li Elmanya û li Nemsa û li Belcîka û ket pirtûxaneya Frankfurt û ketiye Cirîda Xelatê. Tu karê çîroka vê meseleyê bêjî û bi çi rengî ew helbesta te hatî wergerandin zimanê Elmanî û ketî Cirîda Xelata pirtûxaneya Frankfurt? Kerem bik. Belê ez bi rastî çîrokek di wê helbestê hebû balkêş ez ê xwe weke dê min kur werim. Min helbest hevaleke me Alman heye sosyal pîdagoge dema korona de yan têkiliyê de bûn. Ew dizanê ez helbestê dinivîsim. Gelekî dozêr min dikê ku ez helbestê bi Almanî binivîsênim. Lê bi rastî min jêr got min got belkû ez karibim lê riha min bêhtir Kurdî dixwaze. Got baş e hineka wergerêne ew nebû wek proje ew namê biştexlim tê de projekê mî wergerana hinek helbestê Elmanî heye ne yê min. Me helbest dema korona de xwişka min jî nexweşxanê de bû digot min digot hey zarokê xwe ba korona bigirê û bi rastî jî xwişka min veyrûs wergirt. Bi rastî jî karmendê nexweşxanê piştî sê heftiya vegeriya. Ez ketim bin wê bandorê min helbestek nivîsî min dîmenê wa bijîşkan didî çawa vir de direvin vir de direvin nexweş dikevin min helbestek bi Almanî wiha hat weke me gotî raman ramana helbestek Almanî bi serê min de bû me bi Almanî nivîsî min li paş hişt me hat wergerayê Kurdî di Facebookê de xwend korona firişteyê nav me min belkî du heftiya jî kê demeke baş hişt Ez bi xwe pê nerazî bûm. Min kur û nedikir min helbestek wek Kurdî daxistiye. Cara pêşî tiştekî wisa dikim. Min nema ez weke dibê li ser wêna nesekinîm. Di vê dema dawiyê de jî kê û ji roja roja belkû li Almanya em bêjin wek adetekî min heye serê em ê bêjin dema serê sibeyan da qehwê re ez hez dikim çapmeniya Almanî bişopînim. Evrêlê de bû yanî di sala îsal Evrêlê Aprîlê de bû min dî deynana pirtûkxaneya Frankfurt li helbestê bi şêweyê nûxwaz dixwaze wek hema min jî kê bi rastî êmêla wan min dê me helbest rê kir li ser êmêlê bi rastî ne hevjînê min ne zaroka ne hevaleke min ji ti kesî re jî ewana negot û min rê kir min ji bîra kir di bîstê Di bîstê vê mijdarê de, di bîstê heyva yazdeha de ji ber ku roj binan bû min înternet vekira dimeyzînim got nameyek êmêleke wayî dirêj hatiye û dibê em te pîroz dikin. Ez jî bi rastî li bin guhê hev ketim. Helbesta pêşiye got min bi almanî nivîsandiye. Bi rastî cara pêşiye ez Cara pêşî ez hewl didim tiştekî bi almanî binivîsînim. Wek hewldanekê bû, wek dîmenekê bû û dibê em te pîroz dikin û ev xwe heta niha jî alman ji helbesta re dibê lîrik. Weka moderna lîrk û genûsin sayt lîrk û nizanim çawa û ji min xweş kirina. Bi rastî ez lev ketim min şiyand çend hevala re min ji hevala xwe ya Elman re wergirt ew jî kê difirê û dibê te çawa û divê tu bi Elmanî binivîsî ez ji te re dibêjim. Min got Andîna li benda wê nemêne ez bi Elmanî binivîsînim. Bi her halî ji min got wê nameke dî werê wê tekeziya wê yekê bikin. Min jî bi rastî min got ana Kurdê me wê bêjin bê mizgîn xelatayekê wernegirtiye lê helbesteke wê hate hilbijartin. Bi rastî belkî min ji mamoste Can Dost re jî rê kir wî jî kê pîrozbahî dana min got dikarê weke şîretekê tu rawestê ka bê çî dî werê. Name dua hat got va di wê di pirtûkê de salane ew pirtûkekê dibêjin li ser textê Johann Wolfgang Goethe bi alîkariya filan em ê bêjin vê destgehê em pirtûkekê jî di buhayê dor sed û bawer dikim 50 euro nizanim çawa ew deqên nûjen dixine wê pirtûkê di niha û divê salanan vê yekê dikin. Bi rastî helbesta min xelatayekê wernegirt lê hate hilbijartin. Di nav va helbestê lîrkê nûjen de xaleke balkêş e ku em bêjin dema ku em bê çanda wêjeya Almanî divê em vê jî bêjin wêjeya Almanî ango wêjeya Swîsrî û Nêmsawî û xelkê Bohîmya û çend va dewletên cîwar berfireh. Belê. Belê spas em hêvîdar in pêşerojê de na yani ez ne li gel te ez bi Almanî nema dinivîsînim. Bi Almanî binivîsîn û hestê xwe û netewa xwe û êş û azara gelê xwe tê xwe helbestê xwe de û pêşkêşî Elmana bike. Tiştekî gelekî baş be wê mesajek gelekî giring be ji bo xelkê Elman. Du tişt henin bala min kişand kek Mehmûd Hesen Berazî silav û rêzê me jê herin nivîskarkê me yî bi qedir giran e silav û rêz jê re yê. Xwişka me maye Hesko xwişka te Mizgîn gelek doza helbestekê dike bi navê wek tîrek bê armanc. Jêr û ji me re bixwîn. Ji wêr jî bixwîn ji ber jî bixwîn. Kerem bike. Lê eger ew li ber destê min bê ew bi rastî ew helbesta yekê ye ku em bêjin bi hatiya hevras Hesko hevjînê xwişka min e û em bêjin hunermendê me yê delal wek em bêjê helbestvanê stranê û awazvan bi rastî bi serkeftiye wî jê re çêkir. Hîna tê bîra min gerek Kulîstan Perwer ew nakê bigotana pirsgirêkek çêbû negot. Ew helbest bû piçekî çîrok piştî çend sala min dogire de belav kiribû. Piştî hevraz Hesko em bêjin awaz jê re çêkir helbest dogirê de. Carekê ya dibînim em bêjin Pûk Media nizanim yek Kurd bûn qenaleke televîzyonî ez dibînim hunermend Ibrahîm Kêfo heman helbestê bi şêweyekî dî dibêjî. Bi rastî ez mam ez ka û dibêjê dibêya Xenî Mîrzo ye. Jê hate pirsîn ev helbesta kê ye xwe Hesana dibêya Xenî Mîrzo ye. Paşê min ser Facebookê ew dît min jêr nivîsî min got ev helbest a min û dogirê de hatiye weke dibêjî tekezî em bêjin wek îsbatek delîlekê jî kê heye. Bi rastî piştî wê çaxê hem têkiliyê me û Xenî Mîrzo jî hunermendekî hêja ye. Ji min re piştî demekê helbest rê kir got wî keçek em ê bêjin Cezayirî keçeke Cezayirî helbesta tîrek bê armanc dibêjê û nîvê helbestê yanî nehatine guhertin bes wergerandiye Ispanî û nîvê dawî bi Ispanî tê guhertin. Ev çîroka tîrek bê armanc bû. Rastî ez nizanim ka vê kevê Heta got lê bigere Mizgîn ez ê hinek tişta bixwînim. Belê kerem ke wela baş dibê. Xwişka me Evîn Brahîm tiştekî xweşik gotiye. Ew jî helbestvanek me ye û kontrol dike îro şev ji ber programa me dibêje Mizgîn راح تخليني اكتب باللغه الكرديه سباس لهالكم الكبير من المشاعر الرقيقه بنصك. يعني براستي باش go go em berê helbestvanên xwe yê ku bi zimanekî dî dinivîsîne taybetî heke zimanê erebî, tirkî, farisî em berî bidim zimanê kurdî û bêguman em kesê li Ewropa xwedî dibin gerek em sûdeyekê ji toreya Ewropî bistînin em karibin bi wa zimanê ku welatê em lê jî em karibin derd û êş û azarê xwe ku min got bînin ziman ji bo xelkê wî welatî. Kerem bike get hazir bi kerem bike. Ez nizanim te dît me ji helbestê wilo bi hinekî me kêş me kêşe çekî bi kêş çêkir me heman helbest ji bo ku bê strandin tê bîra min mala hevraz bûn. Bica ez nizana ev ew e lê ji ber ku belkî ne ya şêweyê stranê bî. Kulîlka evînê weke tîrek bê armanc hatim rasta çavên te ber bi jêr de çûm û çûm wes ketime dilê te di devereke pir germ nema xuya bûm bûm sulav hatim cergê te vexwarim peşk bi peşk ta ku ez winda bûm min qurm vedan di laşê te de min şax spartin hev wek tevnika pîrê di rehê xwînê de bela bûm wê gavê kulîlka evîna min bi navê te bişkivî. Belê wî ez nizanim me bas stranê bû ez hew servet bim ji ber ku me piçikî weke bi kêşe jê re piçikî hem ahengî me çêkir bû. Her bijî. Kek Xorşîd kerem bik. Belê min ê pirsek ji Xanima Mizgîn bikira bi rastî ew ew pirs berî demekî min û kekê Abdulbaqî ji nivîskarê me yê hêja Ferhat Cewherî jî kir. Ez wê pirsê carê dubare bikim hinekî balkêş e bi rastî ew hûn ev nivîskarî bi zimanê Kurdî dinivîsên. Gelek caran yanî ew ew xelkên mixabin yani ew xelkên zimanê Kurdî dixwînin kêm in ên pirtûk wan ê Kurdî wan dişopînin ew jî kêm in. Gelek cara ez dibêm belkî hûn skura xwe didin ber kêrê yanî. Yanî wek rîskekî hûn dikin. Di vî warî de nizanim Mizgîn Xan tu çi dibêjî? Belê mebest nivîsana bi Kurdî. Belê mixabin min got hejmarê wê ana carna bi me re bi rastî em bi xwe ana tu tiştekî paya dikî ser sosyal ew bêjin Facebook Facebookê yan ewekî tu bi Kurdî paya dikî tu meyzan duh kesin ê got xwendî belkî negihî duha jî. Eynî ew tu paya dikî bi zimanekî dî em bêjin erebî yan ew ê te meyzan bi sada jê re ew kirin yanî. Xwendevanên ê ku zimanê Kurdî mixabin yanî û cihê cihê êşê ez dibêjim cihê dilêşê kêm in. Di vî warî de hûn yanî ez ew zehmetiyê hûn tê re derbas dibin yanî bi rastî ez pir cara dibêjim wek hûn skura xwe bidin ber kêrê mixabin yanî. Belê diyarde diyardeya yan jî em bêjin nexşeya sosyal medyayê wisa ye belkû li cem min giring e carna ez hez dikim hevalna me nivîskar hene ez ji wa hez dikim ez ji şêweyê nivîsandina wa ji cem min Bi rastî xweş e ku carna ez like yan komentareke wan bibînim lê ez mirovekî ku saxlem ji xwe bawer qet bila em zanibin qet ji bo min ez ê na tiştekî wer bîranînekê bêjim ji vê vî alî de xweş e. Kesekî ku derûn neşikestî bê em dizanin em rewşa civaka xwe zanin. Dema ez zanim rewşa nivîsaniya Kurdî û ez nivîskareke Kurd xwe dibînim dizanim di kîjan astê de dêmek wê çaxê belê eger negom sikura xwe bidine ber kêrê dilê me dikevê ber kêrê de ku em dixwazin bêhtir xelk li vî zimanî xwedî derkevê. Nego li helbesta Mizgîn Hesko lê li zimanê Kurdî yê Mizgîn Hesko xwedî derkevê li wêjeya Kurdî xwedî derdikevê belê ez dizanim dema ku bi erebî heman helbestê ez wergerîm bi erebî eger ji bedêla 20 komentaran ya laykan wê şîroveyan wê seh werin em kesekî ne derûn şikestî ne dizanim rewş çi ye ji ber wê yekê belkî nexweş e lê negom sikura xwe nebe û berdewam e. Bi rastî di Facebookê de geleka xwest erebî û almanî ye dikarim hinekî îngilîziya me jî belkî baş bê. Lê ez naxwazim bi rastî geleka got bi erebî daxa wergerêna ez hez nakim ez dixwazim Facebookam wiha bê. Vêca bîranînek xweş heye carekê min helbestek xwe hîna 2012 ez derbas bûm. Hevalê min jî em bêjin hevjînê min digot mizgîn Facebookeke xweş ê ke min Facebooka yî biraz diketme. Carna ez weke dibê coş dibim tiştekî xweş min like kir. Ê digot belkî ê min xwe min hez wê yekê nekiriye te like kiriye. Zaroka jî wisa divê Facebooka te hebê te nivîskarî me da çêkirin. Bibûrin di destpêkê de carna min parçe helbest derxistin. 20 deh kesî like nedikirin. Xwişka min Maya Valverde dibirin min digot Maya ka tu daxe sed like dihatin. Hîn dad û ev çima wisa ye hem di bi Kurdiya a me dî gelek şopînerê wana ê hem zimanê erebî ne lê ê wê hevalê na 5000 in lê ên 500 kes in. Tê digihê çawa? Got xwişka min 5000 em ê bêjin heval Facebook wextê te 300 bibê ê bi rastî jî kê heta niha carna hinek hevalna nivîskar ez ji wara rê dikim wilo şermîn şerm çêdibî ji her kesî re tirêkê ji bo laykekê min got na ez wêne nakim bera 20 like bin bera seh like bin qet ne pirsgirêk em ji xwe razî ne dîrokek heye ev edebiyat ev wêje em ji xwe dixine pertûk da ku winda nebê wê nifşekî nû hatî bawer ke gelekî zîrek wê werê wê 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 nirxandinê xweşik ji va re çêke hem em bêjin kêmasî û hem ji aliyê pozîtîv ji aliyê erê pozîtîv de wê erênî. Hêvîdar im. Belê xwişka Mizgîn tiştek bala min kişand. Berî du roja min televîzyona Nerwîjî dinerî yekî derhênan muxric muxricê sînemayî yekî Kurdê me yî Sorayê navî Şiwan Mîran e. Dema tabloya çêdike hunermendî jî û filmayî çêdike. Yani şêweyên ciwan jî çêdike wekî di filmayî çêdike. Çîroka xwe ji hevalek wî heye ka dikar pêr kar dike çîroka xwe dibêje ya Kurdî çawa penaber bû li Kurdistana Başûr çawa hatiye Ewropa çi êş û azar di zaroktiya xwe dîtiye hemî jêr dibêje ew ke xort Îtalî eslî bes zanî zimanê Norwêcî dirê pertûkekê li ser çêdike hemî çîroka Şiwan Mîran dike pertûkek bi zimanê Norwêcî. Yani eger ew şiwan ziman şiwan bi xwe jî yani ez wî nas dikim zimanê yê Norwêcî perfekt e. Yani eger wî çîroka xwe binivîsandana bi zimanê Norwêcî tişkê gelekî hêja ba. Lê belê ew ê Îtalî jê zîrektir derket çîroka wî bir û jêr nivîsan biz her du derketin ser televîzyonê tişkî gelekî bala civaka Norwêcî kişand. Tiştek xortekî pirse kir got gelo herdem mirovên helbestvan bi êş û azaran gelê xwe hest dibe û ser wa dinivîsîne. Îro ro meselen em bêjin ev pêdemiya koronayê gelo helbestin li ser korona hatin nivîsandinan na? Ez bawer im te gelekî te guh dabû vê meselê Mizgîn. Ez hez dikim heger te bestin nivîsandibin an jî te tekst gotar nivîsandibin tu bînî ziman. Tiştek berî got bersiva xwe bide kek Fener Rojbiyanî dibêjî bavê manî pirsa min ji bîra nek. Ez hêvîdar im xwişka vîn eger pirsek Fener Rojbiyanî ya di dua hebe ji me re deyîn ser şaşê em bixwîn wê gelekî baş be. Kerem bike Mizgîn Xan bersiva xwe bid heta min pirsa Fener jî vegerim. Kerem bik. Belê we got helbestvan êş û azarê miletê me yanî bi rastî em xwe nikarin ser civaka xwe re bibînin. Ez xwe keçek jinek ji vê civakê me lê Rastiyek heye divê bête gotin civata me em ê bêjin heta ya Ewropa em ê bê divê dema korona de gor ez bala xwe didimê de bi rastî ji binî jî bi agahiyê dewletê ve xwe girê nadin ew agahiyê ji bo parastinê de yanî niha belkî zorî çêbûye yan piçikî bêhtir tirs çêbû destpêkê de belê min du gotar du gotar bi Kurdî û her wiha em ê bêjin nivîsê biçûk biçûk di Facebookê de min xwest agahiya bidim ser korona wekî wekî din ez bêjim ku di di wekî din çanda pandemî wekû çand di edebiyatê de jî kê em ê bêjin gotareke dirêj me ew jî kê nivîsandibû wekî din helbesta korona û die Engel unter uns ya bi Almanî Helbesteke dî hebû min nivîsîbû ew jî ez bawer dikim di Evrêlê de te dît ana em ê bêjin ev berî fonê me hene ez jî buhara hej ez bi rê ve herim serê sibeha ez derketim hestin min re çêbûn min xwezaya dadmend di Facebookê de heye got bişopînê bi dengê min li ser xwezayê ser Korona ser mijar nedî mamoste Xelîl Ebdulqadir ya gawê dipirsin ino helbestan û jen yan em tenê di waka kilkê kevin de na bi rastî em ji waka kilka derdikevin lê êş û azarê miletê me careke dî me vedigerê ne wir. Belê. Belê. Pirsa kek Fener Rojbeyanê ji te bixwînim. Dibê helbestvana me kirasê xwe yê klasîk guhert, gelo cografiya helbesta klasîk Ne li gor hewceya. Derbirîna hest û hizrên te ne. Lewre tu jî çûyî cografiya fireh ango helbesta nûjen ya serbest. Yanî dema tu têgiha kerem bike. Nego me kirasê xwe yê helbesta klasîk guhert bi rastî hin bîrdozna min yan jî hin nerînê min di vir de hene. Ez dibêjim min helbesta klasîk çend caran nivîsî piştî va sala em niha jî hatina dikarim car carna wek em ê bêjin bêhnvedanekê ez hewl didim binivîsênim. Lê Sedemê vê yekê çi ye bi rastî ez ê bêjim piştî di sala 1900 min gelkî dereng not û heftan de min dîwana Melayê Cizîrî dît bi rastî berî me helbestê Cegerxwîn Seydayî Cegerxwîn ê Seydayî Tîrêj guhdarî kiribûn piştî min Melayê Cizîrî dît paşê ve va salê dawî piştî înternet çêbû ji ber ku bi rastî pirtûkê got dixwazin li ber destê me tune ne. Kes tune belkî rêkê yan li Kurdistana Bakur ana guh didine wê wî rengê helbesta. Piştî min Melayê Batî û helbestî dîtin bi rastî ez dibêjim bîrdoza min nerîna min di vê yekê de ew dema ku ez bêjim wek helbestan Mizgîn Hesko ez nikarim helbesteka gelekî xurt bi şêweyê ez ê qet nikaribim helbesteka xurt piçekî nêzîkî ya Melayê Cezîrî ya Mela Batî yan em ê bêjin Feqhê Teyran binivîsênin wa cihê xwe girt û ew weke dibêçûn de edebiyatê deman û nav û stêrê geş in. Lê min got helbestan û jen hem tu ne girêdayî kêş û rêzbendê hem tu ne kêş girêdayî wa qaqilkên kevnî bêhtir ew atmosfera nivîsandinê li ber mirov vekiriye û her wiha dibê ku wek mirov wek helbestvanek divê ku ez karibim bidim pêş hin helbestvanê me yê ku nûjen dinivîsin bi nav û deng lê bi a klasîk ez dibêjim ez ê nikaribim piçekî jî nêzîkî siya tîpê Melayê Cezîrî bibim ya Melayê Batî ji ber ku bi rastî hingî çendîn hingî dewlemend in çendîn dewlemend in mirov nikarê min got navbera em ê bêjin nûjen bi rastî jî gelek me nirx rexnevan nînin ku helbestê me binirxîn bi şêweyekî baş lê gor pir hevala tekeziya yekê dikin belku min rêka xwe dîtiye di navbera di nav va şêwaza ez bi rastî hez dikim vê yekê bêjim ez xwe weke xwe dinivîsênim Ez weke xwe ne nûjen ne klasî ez çawa hez dikim ez xwe weke xwe dinivîsînim. Belê spas gelekî berê derfetê bidin te Xurşîd ev pirsa Nobar Mihemed gelekî giring e bi rastî. Dibê di hizrên û nivîsandinê de li gorî te dê çawa nivîskar karibe ji bin bandora zimanên biyanî derkeve û bi awayekî xwezeyî zimanê xwe bi kar bînî? Wilo bi kurtayî dikare bersiva vî kir. Pirsek berî xwişka Mizgîn dest pê bikê pirsek ku eynî di wê ewê de ez jê bipirsim dikarê her duka yan bikê yek jî yan cuda cuda bersiva wan bidê. Helbesta Kurdî ta çi radeyê kariye xwe biparêzê ji bin bandora helbesta Tirkî, Erebî, Farsî û Tirkî. Eynî ez dibêjim ew jî di wê mijarê de tu dikarê wê jî baştir bersiva wê jî bidê. Bi rastî Mirov dikare, yanî ez ketim bin bandora dema dibistana seretayî de ya navendî de mamosteyê min dibistanê ê zimanê erebî kesekî ji em ê bêjin ji sahilê Sûriyê Latqanî ji em ê bêjin Elewî bû ê got bêjê Mizgîn tu kesekî behremend î dêmek erebiya min xurt bû lê ez ji bin bandorê derketim çawa derdikevê bi rastî yek rê heye niha jî kê ez neçarim li jêder nivîsanê bi erebî xweş hene pirtûkên elektronîk dema ez wek jin û dayîk karekî dikim gelek cara ez romanê elektronîk dideynim û ez guhdarî dikim ji ber ku ez nikarim ez ji pirtûkê nav destê xwe bêtir ji pirtûkê dikim çawa min ez ê wek ezmûna xwe bêjim ji ber min wê bandorê yekem rê fêrbûna zimanê kurdiya fêrbûna tîpên latînî Duwem divê mirov tê de bendewa berdewam bê. Çawa tu dikarî berdewam bê? Dest pê bikin ji xortê me nû hatîr li dîroka kevin em ê bêjin wêje û helbestîka klasîk ya kevin ya kurdî vegerin. Ev nakê û. Wê hêlê ku bêhtir hûn Kurdî bihizirin, wê hêlê bêhtir hûn lingê xwe, piyê xwe deynin ser wê rêkê. Ango jiyana we di malê de rojane Kurdî derbas divê, divê demekê heya demekê hûn xwe nas bikin, hûn karibin bi zimanê çawa bi Kurdî bihizirin, xwe ji bin bandora zimanê Erebî divê hûn derxin, dûr bikin. Bi rastî jî min xwe wisa kir, ana ez Erebî guhdarî dikim lê qet ez nema dikevim bin bandora wî yê weke dibê ez wek bi Erebî binivîsim ya bi Erebî bihizirim. Xwendina zêde. Ême dema me de yanî tevî yanî pertûk her kes dizane di salê heşteyî de pertûk tune bûn. Internet nebû. Îro li ber va nifşê nû hatî, em ê bêjin di internet, YouTube de îro em ê bêjin bi sedan ders û waneyên online bi Kurdî hene. Em ê bêjin îdî gotarên zanistî bi Kurdî têne nivîsîn. Her tiştî dî bi Kurdî heye ez naxwazim dirêj ser biaxivim. Va tişta dest pê bikin bi Kurdî bixwînin. 24 saeta hûn karibin Kurdî bixwînin û bawer bikin hûn ê ji bin wê bandorê derkevin. Kerem bik. Gelekî spas xwişka Mizgîn. Xortek dipirse em ê bi rastî pirsê temaşevanan hemî nêzîkî pirsê me nin. Fe baş jî ku em navê wa jî bînin ziman û kêfa wa jî were wekî dî jî ew jî bi me re wilo geş bibin ew bibin xwediyê programê. Kek Memozîn Botanî dibêjit helbestvanek heye li rexê Dêrikê Îndî werê navê Ehmed Şêx Salih e. Taban em cêrê zê Ehmed Şêx Salih em wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan bi rastî belkî me xelek xelatek me dabe vê mirovê hêja ew pirsa wî dişte dike nû gelo tu wî nas dike an na min bersiv ji dêvla te da tiştek dî heye Belê xortek pirsekê giring dibêje, dibêje ev xortê me yî nûhatî çi keç çi xort dest pê kirinin ku helbestê binivîsin bi zimanê erebî û bi zimanekî şikestî. Gelo nerîna we û şîreta we ji bo va kesa çi heye? Kerem bik. Belê ne diyardeya nivîsînê bi giştî ez bi xwe nizanim ez dibêjim belkû sedem wê Facebookê û ev medya sosyal a û îde de kursê zimanê kurdî jî pir bûne kurdî de jî bi rastî gelek hene helbestek kurdî şikestî dinivîsênin. Ez nerîneke min heye gelek rêz û silav û hurmetê min ji bo helbestvanên me hinekî bilind hay ku dinivîsênin. Ana her kes bi rastî nemûne li ber çavê min ez naxwazim kesî biêşênim bi rastî ez naxwazim kesî biêşênim naxwazim pirpirîkekê dilê wê kesekî bihêlim lê bi rastî ev ev çi dikin bi rastî hay haykoya alma behwerkin îro kesê nivîskarê me ku hayko dinivîsin ji yabaniyan bêtirin. Bahwer ke ew kesê got bê em helbestek hayko dinivîsin di vê gavê de ji haykoya ji kesên hayko bi yabanî dinivîsênin ji dera xwe ya rasteqîn em kurd bêhtir in û di erebî de jî em tên wê tiştê dikin belê ez nergel wê me ku îro demek hebû dema em ê bêjin em bêne wê mijarekî pêdivî pê heye Selîm Berekat em ê bêjin Îbrahîm Mehmûd, Îbrahîm Yûsif ku wa erebî wan nivîsî belkû sedem hebûn piştî temenê teva nêzîkî 60 salî em ji war bêjin em bê çipa hûn bi erebî dinivîsên ji nû re eger Selîm Berekat vegerê bi kurdî binivîsênê wê nikaribe zêdeyî Mizgîn Hesko binivîsênê ji ber ku bi salana bi rastî Rêza min ji bo her kesî heye. Bi salana ême me zimanê xwe şopandiye we belkû we erebî ew ya tişkî din e. Bes te got erebî şikestî baş e kurdî şikestî binivîsênî. Belkû hê baştir bî. Ji ber ku îro me got derfet hene. Bi rastî dema me de derfet nebû. Bi rastî me nizanî. Mizgîn Xan ez ê li vir bibore ez ê li vir pirsekî bikim eyn di wê wê wateyê de. Ser wan berheman tu çi dibêjî Mizgîn Xan? Ew berhemên bi zimanê dî tê nivîsandin. Belê ez nerîneke min taybetî heye lê beriya wê du nerîn li vê dê hene. Gelo wêjeya ew wêjeya nivîskî ya dibê pertûk em ê bêjin nasnamayê erdnîgariya ku tê de hatî nivîsandin cihê ku jê hatiya ya dinê jî ziman nasnameya wê wê pertûkê wê wêjeye. Weke me got geleke nivîskarê me hene cihê rêzê ne îro gelekî bi xurtî di erebî de ne. Piştî temenê wa 62 sal sê sal îro fêrî kurdî bin wê nikaribin ew belkû çû. Ez dibêjim em gelekî em. Em şaş in ku ji war bêjin war nû Kurdî binivîsênin. Lê ji bo kesên ha şaşîtiyeke. Belê bi nerîna min eger em rastiyê bêjin ana min di nav axaftina xwe de anî ziman. Dema ku Elman dibêjin wêjeya Elmanî wêjeya Elmanî wêjeya Swîsrî ye. Wêjeya Elmanî wêjeya em ê bêjin nivîsawî ye. Dêmek dêmek bêhtir edebiyat bi zimanê xwe tête naskirin. Bi rastî her çendîn her çendîn Selîm Berekat, Îbrahîm Mehmûd, Îbrahîm Mûsiva mamosteyê me xwestine êş û azar û kul û derdê me bi zimanê em ê bêjin ê serdestên me bigihênin da dosta ji me re çêkin da hinekî guhdariya me kin xizmetek mezin kirine cihê rêzê ye lê bi rastî îro di vê pirtûkxaneya min de cihek heye li qurçikekê cihê pirtûkê erebî ye îro kîja pirtûka wextê îro Cindib el-Hedîdî li ba min bê ez ê bixim bi rex pirtûkê erebî dêmek em bêjin belkû nivîs zimanê edebiyatê dibê nasnameya wê jî yanî mixabin ne ku ez dibêjim nerîna min e belê ji ber ku dinya bi giştî êdî wilo dibînê. Dema em tên ez bêjim em ê bê Cundub el-Hedîd ya Selîm Berekat Sîserkê Hesinî Ehmed Huseynî dixwînim. Bi rastî zimanekî xweş nivîsandiye. Dema em tên Perîk ya Selîm Berekat ku Candos wergerandiye bi zimanekî xweş li ba min evaya bêhtir Kurdî ne. Rastiyeke divê bête gotin. Lê çênabê em ji war bêjin îro ka rabin were vegerin katê çawa wê vegerê. Ferdosî Şahname bi Îraniya kevin nivîsandiye bi rastî. Belê. Bi rastî gelek pirs henin ev roto rotuyano ser tu hez dike tiştekî ser helbesta bûxim Belê rêz bi rastî rêz û hurmeta min ji bo her kesî heye her kesî ku xwe diwestînê û dinivîsê ez dixwazim ji helbestvanê kes nema hatin gotin nav lê kirin mueleqa boxim Li vir diyardek palkêş heye helbesta xwe hê jî berçav e. Ez dibêjim hingî ne got kesê nivîskar tenê gunehkar e. Ew alava ragihandinê alava ragihandinê îro ev bêjin ev televîzyon ev dîgîtal çêbûna ast kesekî got ast ast nizim bên ne helbestvanê û jêr bê helbestvan ew hûn jî gunehkar in hem hûn dihêlina ew kesa xwe ve herê ji xwe bawer bike û hem jî kê belku kesin hene yani belku ez bêjim keçika ku helbesta xwe ji wê helbesteke bi kurdî bilind dinivîsê belkî di erebî gelekî jî bilind dibê ew dezgehê ku wana dibê gunehkar e ji ber vê yekê belku bê bîra we destpêka Peyv TV de hatin bawayekî zindî dîsa me got divê bi rastî bernamecên wêjeyî hinekî ku xwendibin bi kêmayî yani em em bêjin em li vir amade ne hinekî heya me ji dîrokê heye ji wêjeyê heye ji klasîkiyê heye nikarim tiştekî ser helbesta mueleqa bixim bi rastî bêjim me nikarim gerek kes wilo nekin bi rastî xelkê bişînin vî rengî. Xurşîd bela pirsa dawî ji te be piştre berî wê silavek ji bo Menal Hesko tiştekî balkêş got bi rastî birader Menal dibêje kesê ku li helbest û toreya xwe xwedî derkeve wê karibe welata jî ava bike. Kerem be Xurşîd pirsa xwe ya dawî bik û em dixwazin bi dawî helbestekê ji xwişka Mizgîn bibihîzin ji ber saet û nîva me qediyayê em wilo çend xileyên dî em bibihîzin. Kerem bik. Belê silav û rêz ji kek kekê hêja Merwan Berekat re jî ew jî bi rastî kerek pîroz dike di warê ziman de ew jî ji me re namek nivîsandibû silav û rêz keko. Ji bo em nizanim xwişka Mizgîn werger jî te kiribû. Werger ez ne şaş bim çanda ya zaroka bû ji zimanê Almanî min dixweste hinekî li ser wên de ew bike ez bim ne şaş bim pirtûkek ji wan te guhertibû wergertibû ji zimanê Almanî. Belê pirtûkek ji bo zaroka bi Almaniya ya Hans de Bea xwediyê bi xwe Holandiya. Lê min ser Almanî wergerandibû Kurdî bi rastî hîna me nexiste pertûk belkû kêmasîk bê. Min dixwest ez li gor yasayên va dewletên modern em lê dijîn dixwest pêşî têkilî bi xwediyê re bikim ez erêniya wî bersivayî bistînim û nû çap bikim. Helbest hirçê qeşa yê piçûk ber bi kû ve gelekî xweş e û min vegerandiye bi rastî Kurdî. Lê hîna çapê divê ez xwe bi rastî belkî kêmasiyan bû tiştnedî mijûl bûm xwe negihande xwediyê wê. Bes ew hazir e amade ye bes ku xwediyê bê erê em ê derxin. Ewa pirsek din jî bi borekekê Ebdulbaqî pirsa ji kekê Merwan dibe gelo kî dikarî helbesta Kurdî binerxînê yan rexne bikê ger bi kêmanî 80% helbest helbestên Kurdî nexwendibin. Yanî wan nexwendibin kî dikarî rexne bikî dibê serê 80% ji wan ge nexwendibin. Ez bêjim tu têgeştî pirs zelal e. Belê. Bi nerîna min zane kî kî dikarê binerxînê wê nifşek bê belkû çend salê dîn pêdiviya me pê heye ana bi kurdî zimanê kurdî tête fêrkirin ez bawer dikim wê nifşek ê belkû di zanîngehên Ewropayê Amerîkayê de kurdê me bixwînin û bi zimanê xwe bizanibin baş ji kehniyên nûjêderên resen ê wêjeya cîhanî xwendibin û paşê vegerin bi şêweyekî zanistî akademîk zanibin çawa ma rexne bikin û binerxînin. Belkû ne îro bê lê ew ew qonax wê bê yanî bi rastî gerek nam bêjin li zanîngeha Dihokê heya min jê neya ê Kurdistanê bi kêmanî beşên zanista em ê bê edebiyata Kurdî heye gerek beşek ji wa hunera nirxandinê bê gerek beşekî serbixwe bêta perwerdekirin. Belê. Belê spas gelekî xwişka Mizgîn em hatin dawiya xeleka xwe heger tu bi helbestekê bi dawî bike û em ê xatir ji temaşevanan bixwazin gelekî spas ji bo we teva ji bo komentarê we em kêfxweş bûn bi vê wilo beşdarbûna we yî wilo xurtî delal û bi zanebûnek hildayî û bilind û spas gelekî bo te Mizgîn ji bo vê hebûna te îşev got te îşev wilo xemiland bi gotinê xwe yî spehî û bi helbestên xwe yî nazenîn. Fermo. Spas dîsa rêz û silavê min ji bo her kesekî ku îro em şopandin yek bi yek helbesta ez bixwînim helbestek vê dawiyê ez ê beşekî ê pêşî mê bihêlin ji bo ku em dirêj nekin helbesta payîz derîneke bi kurdî ji payîzê re. Ez ê ne di destpêkê de bixwînim. Payîza Ji pişka gela wêşê bes deqakê daxwaza lêborînê dikim. Gundekî çekî min pelê xwe di nav hev dixistina bi rastî li vir payîza ji pişka. Belê payîza ji ristika mehan sê morîkên cuda berê rezan mîna guhanên siruştê Ji dûşa vaweşiyan xwim bi viyanê tên dagirtin. Payîza û refê qulingên goşkoçê westiyayî tên çêrînê û vedihewin zeviyên ji nuh cotkirî. Payîza ji pişka gelawêşê hîna jî henaseyên germ û ji memikên asîmên xunafeke hûrik Dê min hinarên ji eşqê di rehayî bi hêminî digernijînin payîza û xirênî bi biskên xelxelok ên van darê şilfî tazî por gijlok û nîv servekirî dikeve. Sir û serma êdî sebet û gencîneyên payîza dawîn dinxumînin. Payîza û simûrên can sivik bi hez û livên bê hempa û çivîkên ji germiyan re her amada çîrok û çîvanokên ber bi oxira werzan ve dikim nakim, dikim nakim giyanê min nateviza. Her gavek û qerçênî ji dilkên pelên çilmisî tête der. Kemaneka, kemaneke hêmin û dilzîza payîz, sîmfoniyeka bê hedana her bi sewdan dilîza payîz, dubara, sêbara parçên hestên melûl ji ber hev çûyî ber hev dike û bi harmonî pêlên rewan dijenîne ey payîz. Payîza û sibê dê simûr li ka kilkên zivistanê vegerin û dê pelên riziyayî şaxên pelweşîn tevlî govenda axê bibin. Sibê ne çivîk dimînin û ne jî şopa pêkên min. Sibê ne çivîk dimînin û ne jî şopa pêkên min. Bi tenê dê mista destekî gopxa me ya payîzê hinnekirî. Bi tenê dê terîşên miradan û niviştên gopendên demsalan û birazên ciwaniyê avis li vir bimînin. Hûn her bi xêr û xweşî bimînin. Rêz û silavê min ji bo we teva bi hêviya demeke xweş.